Bi pêşengiya Kongreya Civaka Demokratîk, Partiya Herêmên Demokratîk, Partiya Demokratîk a Gelan û Tevgera Jina Azad li dijî ziyana li ser xwezaya devera Şirnexê taybet birîna daristanên Çiyayê Cûdiyê meşeke girseyî li dar ket. Ji çar aliyê Tirkiyeyê welatî beşdar bûn ku bala raya giştî bidin ser vê ziyanê. Beriya xwepeşandanê Hevseroka Partiya Herêmên Demokratîk Saliha Aydeniz li derbarê vê çalakiyê de agahiyan da. Emdimeşin Cudye, Milemene, Ahmed'e, Serhad'e u Betman'e emlivir Civyan heladın zi jimerdin o rehaye derken emi iro bigeyjin cizre u jivir zi emi bimeşin Cudye emve da xwaza xudikin ki hatta neve talana hemberi xwazaya Kurdistan'e ve sistema qiriş xilas be emi meşexe emi çaleke xwe berdevam bikin. Berdevke Komisyona Ekolojiyê HDP jî destnîşan kir li hember talana xwezayê li Tirkiyeyê dirotûyek heye. Dema daristan Rojavayê Tirkiyeyê tê şewitandin an birîn herkes radibe. Rê dema dortê ser xwezaya Kurdistanê bêdengiyek çêdibe. İşte Muğla'da orman yanarken dema daristanên li Muğlayê dişevitin an jî li Çiyayên Kaz li herêma Behra Reş li zûzanê wan bi siyanûr li zêran digerin. Em dibînin ku li hember talana xwezayê hevgirtinek heye. Li dema dur tê ser erdê xwezaya Kurdan vekî hemû mijarên ji bo xwezayê jî em dibînin ku dubendiyek heye. Ji ber ku ew siyaseta bingehîn ya devletê. Partiyên siyasî jî stratejiya siyaseta xwe li ser vê nêrînê ava dikin. Piştî ku meş dest pê kir li Şirnexê cenderme bi ava şîd û bi gaza fermeskê êrişê xwepeşandaran kir. Nehîşt ku meş bidome. Cenderme bi heman êrişê de rojnamevanan jî ji xwe re kire armanc. Êrişa cenderme demekî dirêj dewam kir. Hevserokê Kongreya Civaka Demokratîk Berdan Öztürk piştî êrişê daxuyeniyek de û got Almanca ve Kurdistanê xweza û ji mirovan xalî bikin. Axa gelê Kurd li ser ciyan dike darava daristana va çiyava dana be agir gotin vî agirî va axa ku Kurd ser ciyan dike emê wê axê jî bîne asteka wisa pêşa rojê da boy gelê Kurd ku cikî li ser jiyan bike bira nemîne. Armanca wan heft sala da bû. İro lema Cudiyê dişewtînin, Çiyayê Lîcê dişewtînin, Çiyayê Dêrsimê, Bingolê dişewtînin. Daristana jê dikin, dara jê dikin. Armanc bigoya xilaskirina gelê Kurd bû. Xilaskirina pinekirina axa Kurd bû. Cenderme rêl xwepeşandaran girt û nehîşt ku meşa ber Çiyayê Cûdiyê bidome. Girseya ku ji çar aliyê Tirkiyeyê hatibûn, paşê li wesayetê xwesiyar bûn û ji Şirnexê çûn. Parlamenterê Wanê Murat Sarısaç jî destnîşan kir dema dîmena vê çalakiyê nîşaneya dewamiya zilma dewletê a li ser gelê Kurd û xwezaya Kurdistanê. Siniranda zarokê me dikujin hez dikin pêşeroşa Kurdan xilas bibe. Aynî daristana me da jî hez dikin hem bê mirov pêlin Kurdistanê hem jî zilma xwe dewam kirin ama îro da nacî derbas bin. Çi qas êrişî bikin, çi qas ser me da jî bin aynî dîsa biryar gelê Gotanê û gelê Serhedê gelê dîsa aliyê Tirkiyeyê de hate. Ne tenê HDP, partiyên îro dostên HDP, İttifaqên Kurdistanê hemû îro li vê derê bûn hember wada hember êrişê wada jî dîsa ser pîya bûn berxwe didin. Hêja gotinê ku baroya Şirnexê ji bo talana li hember daristanên Şirnexê û Cûdiyê serî li dadgeha herêmî jî xist. Li gorî lêkolînên baroyê heta niha bi hezaran ton ji daristanên Cûdiyê hatine birîn. Xecî Canfarxîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.